Di berdewambûna krîza buhabûna kerestên xwarinê û pêdiviyên jiyanê li Rojavayê Kurdistanê, gelek curên keskatiyê û fîkiyê li bazaran nema tîne peydakirin. Ji aliyê xwe ve Partiya PYD'ê jî fişarê dike li ser bazirganan ku muletê ji wan werbigirin û bi wê yekê krîza aborî li Rojavayê Kurdistanê xirabtir dike. Li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê, dezgeha ku navê xwe dike Şarederiya Qamişlo ya bi ser PYD'ê ve bazirganên bajêr agedar kirine ku seredana wan bikin. Li gorê Şarederiya PYD'ê li Qamişlo ku divê her bazirganek muleta rêveberî ji wan werbigirin û kesên ku pabendî vê biryarê nebin dê werin sizakirin. Bazirganên bajarê Qamişlo dibêjin ku ew nizanin ev muleta rêveberî ji bo çi ye. Her wiha dibêjin ku ev mulet tenê wekû bacekî ye li ser bazirganan ji bo barê wan girantir bikin di vê krîzê de. Ji aliyekî din ve bazirgan dibêjin ku ta niha rejîma Sûriyê bi serbestî karê xwe di nava bajarê Qamişlo de dike û bacan ji welatiyan distîne. Di heman demê de PYD jî baca ji welatiyan distîne. Lewma barê welatiyan girantir dibe û bi taybet di vê krîza aborî de. Li gor agahiyên ARKê li bazarên Rojavayê Kurdistanê bi giştî, corên sereke yên keskatiyê peyda nabin û eger peyda bibin bi nerxekî gelek giran tên firotin. Ku îro kêlok bacanê sor di navbera 1200 ta 1400 lêreyê Sûrî tê firotin. Dî wella bi zorê em xwe diqedîn û em deyn digirin em dixwin û deyn jî alem nade me re û em behdilînê wella xudra bihayî û es'ar bihanê û kîwa bi ecaran bi 1200 û 300 kîwa ferûca bi 1400 kîwa goşt bi sê hezarayî bi donî vayî wella em behdilînê xudra giş bihayî bi 500 bi 600 ewroyî wella meîşet zehmet wella hem tu bê çi bihayî em behdilînê wellahil ezîm. Welatiyên Rojavayê Kurdistanê dibêjin ku buhabûn û tunebûna gelek kerestên xwarinê ne bi sedema girtina dergehê sêmalkeyî sînorî bi Herêma Kurdistanê re ye. Ji bo ku hemû keskatî û fêkî ji navçeyên ber avê û di hundirê Sûrî de tên navçeyên Kurdî. Her li gor wan welatiyan ku PYD rê nade barhilgirên xwarinê ku ji devera Mebrûka derbasî parêzgeha Hesekê bibe. Her wiha rêya Dumir ya ku xwarinê di rêya wê re derbasî deverê dibe, Ji aliyê rejîma Esed ve hatiye girtin. Li Rojavayê Kurdistanê roj bi roj dolar bilind dibe û nerxê leyraya Sûrî dadikeve û pêdiviyên jiyanê yên sereke tune dibin û PYD jî ya ku bi zora çekê xwe li Rojavayê Kurdistanê kiriye desthilat, berdewam e bi siyaseta ferzkirina bacan û astengkirina hemû hûrgiliyên jiyanê û bi vê yekê jiyana welatiyan aloztir dibe û ber û pêşerojeke ne diyar ve diçe. Helebçe Sedûn, ark.